Seyrange û xwaringehên ku li ser ava spî xwaziya xwe bi dema pêvajoya çareseriyê tînin. Ji sala 1984 ve xwaringeha Abdurrahman Özmenê temen 6 salî li ser ava spî heye. Heta niha 3 caran xwaringeha wî ji ber şer û alozyan hatiye girtin. Herî dawîn sala par ji ber şerê di navbera şervanên YPS û dewleta Tirkiyeyê cihê wî hatiye girtin. Îsal cihê wî Bekirî bi jî zêde ne qelebalix e. وقتی وا ساله بهورتی ایش باش بو نخراب بو اما پارش خوش بنیم نشغلین پار ایش نبو ای سال زیده تر سبت و لحده یعنی جینا امینت سری آوه تبده پشتی پار بیجه خراب بو لباده ری آسی کرن و عسکری هات تو یساق سبینه چه بون تب ملت ترسیه ملت نوری بو بی ای سال جی ملت اما گو ساعت بو شش کس سراغ دنامینی. Ava spî herçend bikeve nav sînorê gundê dikê ser bi qezaya mîdya de jî lê ji Nisêbînê re nêzîktir e. Lewma bandora şerê kolanan yê li navenda Nisêbînê li ser kargeh û seyrangehên deverê berdewam dike. Herwiha îskeha telefonan a di dema şer de hatiye rûxandin, yek ji sedemê kêmbûna geştiyaran e. Îro o hala kes nizane ê çi be ji ber got ev der îro milat xilbe bibe ji ber got ji ber turizmê îro got ev der geş bibe ya peşiya goma got îro dikeve telefon me got ya duwa jî îro huzur bölgede huzur hebe operasyon tune bin şer tune bin milat çabe xol vir digre dema got tirs hebe milat ji malê xwe zaten dernakeve. مثلا شاهد دما çözüm süreci ana ki de millet var ma hada saat daha yazda hani bana hatta beri sabah Diğer hemû şert û mercên neyînî jî bedewî û hênkahiya ava spî ne tenê ji bajarên derdorê ji başûrê Kurdistanê jî geştiyaran ber bi xwe ve dikişîne. Berên 22 sal bir Amerika hatin bu zaxu der ev nemeta xwe avayê gel ez xweşe û ava spî bejine gel xweşe safiye û zalatamaî jî xweşe bu bexwanê jî Bu hênike welatê me zanî gelkî germ çel û 5 derece heya çê dibe germ. Ez ji Batmanê hatime virê, ez ji xwe re li Batmanê geriyeme, Diyarbekir geriyeme, li Mardinê geriyeme, Sêrtê geriyeme. Ama xelk ev de tercih dike, me jî ev de tercih dike, ev hênkiya virê xweş e. Germ bû, nexweş bû. Medarê em jî hatin me gomê bên hepkî vê derê hênkayî em ji xwe bibînin, herin ber serê avê. Ji çavkaniya ku ava spî jê dizê, heta navenda Nisêbînê derdora sed seyrangeh û kargehên geştiyariyê hene. Perav û keviyên ava spî devera herî giringa geştiyariya siruştiya Mêrdînê ye. Ji bo ku kargehên ser ava spî wekî serdama pêvajoya çareseriyê bi xelkê ve mişt tije bibe, pêwîstî bi aramiyê heye ji ber ku aborî jî kerta geştiyariyê jî yekser bi aştî û aramiyê ve girêdayî ye. Serkan İnce, Rudaw ji ser ava spî.